Kongrê Yekîtiya Siryan li Dêrikê hate darxistin roja Înê rêkeftî bîstê heyva dozdeha 2013 li Dêra Mar Şimûnî û demijmêr dehê beyanî dest pê kir katekî rawestan ser canê pakrewana. Paşra gotina Serokê Yekîtiya Siryan hate xwendin, di pey wê re gotin û brûskên mêhvana û dezgehên beşdar hatine xwendin. Gotina Îttîhad Siyasî, El Partî û PYD hate xwendin û hin gotinên dî jî hatine xwendin. Di gotina Serokê Yekîtiya Siryan de divê pêkhatên di Sûrî de li wan binêrin wekû netew ne ol û ev serdem serdemê netew û federaliya ye. Peywendiyên navbera Elmaniyet û Dêrê de wiha Îşû Gewriyê da xuyakirin. Bi rastî ramanên têne pêşkêşkirin ku Elmaniyet dijî baweriyên olî ne şaş e. Elmaniyet azadî ye ji baweriyê koletiyê yê sitimkara çandî, siyaseta kotekiyê dijî dêr û mizgefta. Li dîtina me ji Elmaniyetê re her kes azad be bi baweriyê xwe de û karibê çanda xwe û dîroka xwe biparêze û di vir de tu nakokî tune ye. Her wiha beşdariya wa di rêveberiya demikî de bi vî rengî şerove kir. Rêveberiya demikî dîtinek gelerî ye dema xwediyê biryarê azad be karê baweriyê xwe ava ke, em tenê têne êşandin Ji hemû aliya rejêm û gropên tendrew. Ev alî tev doza pêkhatiyên di Sûrî de bernakevin. Ber wê yekê divê em xebatê bikin bi hemû rengan. Mihemed Îsmaîl endamê Mekteba Siyasî ya Partî Têkiliyên navbera Kurd û Siryaniya de wiha nerixand. Baş e, bi rastî îro beşdarbûna me bi kongreyê yekemîn de yê Partiya Yekîtiya Siryanî pêngavekî me bayiqdan dayê ji ber ku têkiliyê bingehîn di navbêna miletê Kurd û miletê gelê Siryan û Kildan û Aşûriyîn de heye. Ev pêkhatekî bingehîn e ji civata Sûriya. Partiya Nwanî Siyasî nuh kongreyê xwe yekemîn dar dixe. Di van helûmercê ku di hundirê Sûriya de peyda bûyî, di van rûdanên ku di Sûriya de peyda bûyî, ev yanî wê tesîra xwe, rola xwe gelekî li civata me tevî bike, li miletê me jî û her wisa civatê em ê me yê dîrokeke dûdirêj pêkeve jiyanê bi hevdû re heye. Di kongir de Îşû Gewriyê bêhtirîn denga hate hilbijartin wekû Serokê Yekîtiya Siryan. Jimara kongirvana 125 kes bûn. 26 a xwe hilbijart bû komîta navendî, 23 serkeftin, 14 kes bûn endamê komîta navendî û nehên dî wekû ihtiyat. Mamoste Seîd Melkê yê hatî binçavkirin ser destê rejêma Sûrî berî şeş meha û çarenûsî wî ta wekû niha nediyar e, bû endamê komîta navendî pê ku amade be. Partiya Yekîtiya Siryan kongirê xwe yekê li bajarê Dêrikê li dar dixe. Di bin dirûşma Sûriya nû divê Sûriyek demokratî, teedudî, firehizbî, elmanî bê. Lê ev kongir li Dêrê de tê darxistin. Gelo çi peywendî di navbera elmaniyetê û Dêrê de heye? Ew li ser şerova wa û dîtina Partiya Yekîtiya Siryan dimîne. Ji hola kongir Ehmed Sofî, Arg TV.